Demokrasi ve özgürlük, adalet ve eşitlik için Parlamenter û endamên Meclisa HDP roja yekşemê li Amedê ragihandin ku ew ji kar û xebatên yasayî ê parlemenê vedikşin. Meclisa Partiya Demokratîk a Gelan piştî girtina hevserok û parlamenteran li Amedê civînek taybet li darxistin. Piştî civînê biryara xwe ji raya giştî re eşkere kirin. Berdevkê Meclisa HDP Ayhan Bilgen daxuya kirin ew ji meclîsê na lê ji kar û xebatên meclîsê vedikşin. Her wiha ew ê bi civînan bi gel û nûnerên rêxistinên sivîl re jî werin ba hev. Wî got biryara ji meclîsê vekişandin ya gel e ku gel bixwaze ew ê bi temamî ji meclîsê jî vekişin. Ayhan Bilgen got Desthilatiya Erdogan û AKP ji bo rejima serokatiyê rê li kuştina bi hezaran mirovan vekir. Welat vegerand qada agir û şer lê sîstema serokatiya Tirk ji faşîzmê pêştir tiştek nîne. Ev rejim di heman demê de tê wateya ji şer zordest zilm û bêhuzûrî. Berdevkê Meclîsa HDP bang li Demokrat û partiyên siyasî û rêxistinên sivîl ên cîhan jî kir. Wî got ji bo mafên mirovî yên navneteyî û hiqûqî seknek polîtîk nîşan bidin û serî li ber gefên Erdogan daneynin. Ji ber ku Erdogan û AKP gav bi gav Tirkiyeyê ber bi rejimek totalîter vedibin ku ev rejim ne hiqûq ne mafê mirovan ne jî peyman û lihevkirinên siyasî ên demokratîk nas nake. Ji bo berjewendiya gelê Awropa û hemî herêmê divê ji Erdogan'a bêjin êdî bese. katılmama kararımızı çok net biçimde ortak MYK ve grup kararı olarak sizlere deklare ediyoruz. Piştî daxuyaniya Meclîsa HDP Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî got mebesa wan ew e ku Tirkiyê di qada navnetewî de bikin tengasiyê. Ez eşkere dibêjim tu tirsûfkarê min ji van êrişên navnetewî tune ne ji bo min ya eslî welatê min e. Wî ji bo girtina parlamenterên HDP de jî got di heftê Hezîranê de heştê kursiyan destxistin. Derûnê û li parlamentoyê karê xwe bike. Nexêr, lê piştî destxistina heştê kursiyan rabûn li Diyarbekirê xelkê daxistin kolanan bûn sedema mirina pêncî kesan. Yên ku mirin jî Kurd bûn, yên ku kuştin jî. Serokkomarê Tirkiyeyê guhertina yasayê a rakirina destnedanîna zirxa parlamenteriyê a di meha Gulanê de bîrxist û got di Gulanê de bê îstisna parêzbendiya hemû parlamenteran hat rakirin. Ev ne tenê li hemberî wan e. Lê neha li welatê Rojava gohtar bikin bêka bi çi rengî nirxandinan dikin. Erdogan wiha dewam kir. Hûn dizanin ku piştî ku ev yasa li parlemenê hat qebûlkirin ji bo betalkirinê birin dadgeha bilind. Lê dadgehê jî muameleya hiqûqî rewa dît û guhertinê betal nekir. Li ser vê tevî serokên giştî parlamenterên ku di derheqê wan de dosye hene çûn li adliyeyê îfade dan. Lê ji destpêkê vir ve mensûbên vê partiyê pêkûtî kirin û mijar kirin unsura tahrîkiyê. Recep Tayyip Erdogan got piştî bûyerên dawî wezîrên Ewropayê êrişî Tirkiye dikin. Tên vir û diçin partiye malûm ziyaret dikin. Vûçûndin û hatnama wê çi were guhertin? Hiqûqa me jî bê alî û serbixwe ye. Tu çawa dixwazî rêzê li beriya te bigirin, tu mecbûr î rêzê nîşanê hiqûqa me jî bidê li qusurê nenêrin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.